Hûn berî hemî tiştî gelek bi xêr hatin, serçava hatin, cihê keyfxweşiya min e hûn hatîn. Ev e cihekî yanî gelek baş e, tiştê ev ê mandî bîn û zehmet dîtî û nexweşî dîtî yê wekî we bînne ber çav. Hema ev cînê dîf me jî re bizanin faydekî jê bikînin da bizanin ev berhemê hatî wicûdê ne berhemekî bi sanahî ye, ne jiyaneke wekî ser vî demî ye, jiyaneke sext û dijwar bî, gelek gelek ya nexweş bî. Ez Mesûd im, kurê Ebdilîlayê me, Ebdilîlayê kurê Seyid Yêzdînê me yê bavî û em xelkê gundê Bavayî ne li minteqa Mangêşkê, nahiya Mangêşkê têtin, Seyîdî ne ew xwe û binemala me jî ji binemala Seyid Êzdê dest pê dikitin, wekî dî Seyid Êzdê jî heşt kur yê tey. Li vê heşt kuriyê jî malê deng wisa yê cihê çêbîn ji mala, teqrîben em 25 malek bîn di gundî de. Û hindek ji vana jî hatin bo rexê nav yê Îraqê û hindek jî mane di wêrê de di nav şoreşê de û rezalet û nexweşî. Ew jî wextê derbeder bîn û çûn bo rexê Tirka. Me gelek rastî rezalet di wê şoreşê de û nexweşiyê mezin me dîtin û birin. Çi bi teyara û çi bi topa û çi bi teqedimê di Îraqê û her bi ser me de wextê dihatin jiyaneka sixt û nexweş bî. Gelek her neqlekê jî Li eva Zaxo, Lîwa Zaxo, Firqa Zaxo heşt teyare hebîn. Wextê ew her heşt teyare derdiketin yanî gelek tirseka mezin di nav dilê me hemiya de çêdibî û nav yê malê me de û kes û karê me de û ka hevro dê reniyê li kê kin û ka di terek re kê sojin û ka dê kê kujitin û ka dê kê çawa bit heta dizivirin çûne ve. Yanî rastî rezaleteka nexweş û nexweş geleka nexweş babet me yê dibirîn û dîv ra me jî birin. Rastî wekî em bêjîn ji du hezarê û hêr ve em hesab dikîn em ê diketîne jiyaneka ferq de di ser wî demî û vî demî de. Bes ev ser van ehzaba ve ca dimînin xweşiyekê bikin û destê birayîniyê di gelêk de bigirin û çêkin xweşiyê. Yanî ev rezaleta me birî û nexweşiya me birî ev tişte hingê li dev me nebîn. Yanî em şiyan heger êkî ji me tanekeka genmî heba me nîvî kiriba taneka xwe ya genmî Me nîvek da ba mala dî nîvek bi wê da bêjin hêrin û ewê nîvê jî êvarî pêşmerge dayên bêjin selam aleykum. Da careka dî çêkên bi wana bi şev dagirin û çêkên dinê. Yanî wisa dilê me yî zengîn bî, wet berfireh bîn, wet heyî bîn, wet mirtah bîn. Ne wekî vê gavê hindek îhtimal e vê gavê tişên heşt gundê tîngê xwe dan kin. Hema her dipirsîne û her diketîne û her di gazinde jê tête kirin. Bêje jiyana vê gavê gelekî bi xweşiyê derbas bitin bes zanin xweş bikin, zanin çê bikin. Xwedankirina gunda de û jiyana gunda de û sixta gunda de hingê aş bîn ev are nebîn. Em de rabîn çîne aşî, aşî jî teyaret hatin, nexweşî hebî, da sirayê girîn. Em de rabîn çîne aşî hevranê xwe herêk da bit hingê ev cencere bîn, derase nebîn. Nîsk bi destî me didirîn, nok me bi destî didirîn. Me terektir nebîn ev tişte bi dewara gêre me dikir, cencere bîn. Û heta hilavêtina wan a bi milhêva bî me hilavêtin tiştê wisa. Ev tişte jî me tîna derê dest pê dikir û çê dikir da hêrîn, da çêkîn, dayîn nemal gele cara jî teqedimek da çêbit. Ev şoreşê wan û pêşmergatiya wan ne ew bîn ser milêt wan in û vêga vê dibêjin hema emîn û ne ne vîdî milet ya kirî, xelkek ya kirî. Ne ku tu bêjî wan a kirî gele cara da saet êkî şevê, duyî şevê daim bêjin nanî bo me bipêjin, nanî bînin dê bin bo teqedima hatî. Li van zîra da rabin testeka mezin înin vica da gundî pêk ve her êkî vica malekê û da dest havênê agirê di xwe xweş kin û saet êkî şevê duyî şevê vica ev agir bi dara bî ne wekî vê gavê bîn bi rezalet bî dar hilt kirin û û sêlê di xwe danane ser û vica hemî jî bi destî tîrokê û hemî çê dikirin û dikirine nîrê nîrê û da barê nanî bar kin û da bo firê kin da çêkin. Yanî rastî ewana şoreşa kirî rastî Wî xelkî şoreşa kirî, yanî wî jinkê şoreşa kirî. Heker em bêjîn em bîn xudanê tivengê me şoreşa kirî, me nexêr şoreş rast e, me tivenga şeqandî û me tivenga havêtî û beramberî dijminî rabîn. Bes heker em birsî bayîn em saetekê jî li beramberî dijminî neseknîn, em neçanrînîn. Ewî xelkî, ewî jinê, ewî pîremêrî, ewî pîrejinê, ewî felahî em yê bi serê xistîn û şoreşa hilkirî. Ne ku tu bêjî pêşmergeyî çinkî xelk, Ewil xelk ji nîka pêşmerge ye, heke yê êkî xelk e. Heker êk bêjit pêşmerge ho kiriye, ne wisan e, êkî xelkî ya kirî, paşî pêşmerge ya kirî. Eva zulmeke li vî xelkî tête kirin, tedariyeke li vî xelkî tête kirin. Heta vê gavê jî xwîna vî xelkî ya tête mêtin. Heta vê gavê jî ev xelke ne jiyaneke xweş dane. Heta vê vî wextî jî ev ev xweşiya heyî. Ev tiştê heyî hemî ev xelkê heyî mehrûm kirî ji van tiştan. Ev zulmeka zêde zêdetir li xelkî tê kirin. Heger tu jiyana berê de biçî vê gavê, tu çi cara jiyana berê ku dest bavê tê êkil vê gavê tu dest pê bikî û rast bibî telîm dî, neşêt wî şolî bikit, neşêt pê ra bibitin, neşêt yanî ku siharê zîka hêj roj berî derkevitin rabe biçe yê avdanê biçite avdanê û yê dirînê biçite dirînê û yê ber karka biçite ber karka û yê çilî birê biçite cilî birê û yê aşî biçite aşî û yanî her êkê bi şolê xwe ve girêdabî bi jin û zelam ve her du mil bi mil bîn û ewî dît kirin. Xwendina me ya serekî ya êkê, em wextê êkê dest pê kirî em çûyn herba Iraqê û Îranê dest pê kir. Ema salekê de vebî ihtimal ew sal jî temam nebî. Yanî em şinîka çûyn dar, dod, dew ev tiştê tosa digotine me yanî herfa digotine me tiştê evî dî hê me dersa de ne ders xwendin û em pê de neçûyn û me jê nizanîn sefa êkê me dest pê kir. Vêca em mayîne di nav şoreşê de yanî ya ji me ve xwendin hema şoreş bo me ji hemiyê çêtir e. Bi çîkatî em mayîne eva şoreşê ve û rezaletê û aşa û şola û pêşmergatiyê û me dest pê kir û. Vêca carekê ez wextê sil bîm ez hatîm ez li dev bapîrê xwe bîm ya ji me ve medresa wisan e ez sil bîm min gotî ez nayême medresê ez li ber mielimê rabîm. Şîna darek didanan em min xeletî kir şîmatiyek min kir. Ez jî silbî me neçûm. Roja dê rabî talebe hemî înane dîf min re û hatin. Wela wextê talebe înan û rêza taleba wextê tîngê de wextê Iraqê bî wekî cêşê bi nîzam tînan û tedrîb pê dikir û înane ber derokî û herwêl pê dikirin û hat got em ê hatine dîf te re vit tu bê. Ez jî rabîm çûm. Sivorê wî sivorî wî derket. Sivorî wî ji qefesê derket û revî çû. Min jî rahêla sivorê wî. Sivorî wî min kire xwar bû çi pê min a çi kefte ser serî wî. Gox ji xwe re xwe dere kake. Emin sto li min şikest ba emin nehat ba me dîp te re. Erê wela ev tişte wisa min ev tişte jî li mamostayê xwe jî kir rastî. Navê wan bîra min nayêt bes ya ji min ve yekî dirêj Ehmed bî. Evê dî jî hingê me hema nidizanîn ku tiştê wisa ne wekî biçîkê di vê gavê bîn. Hema me digotê mamostayê sor a. Me digotê mamosta wextê jî me rêz lê digirt ne wekî vê gavê bî. Yanî rêzeka mezin me lê digirt. Heke me mamosta di rêkekê re dît ba em tu rêkê re nediçûn. Me dît ba wextê axift ba me cewaba wî nedida. Ev tiştê hosa bê. Bes vê gavê ev e nîne vê gavê ev talebe li dev talebeyê nîne ev tiştê. Ew rêza me berê hingê dida mamostayê. Ev tişte ney diyar e li vê gavê de. Gundê bava em ewil baleka bîn. Baleka em ê çûn bo Navaşka. Li Navaşka jî me ha çol kirî li wêrê. Em ê çûn bo bava. Bava jî 88ê dîsa hate sotin û çol kirin. Wekî dî hema hemû gavayî çol kirî bî. Ma hema teyaret hat em direvîn di wan şikefta ve bîn, em direvîn di wan nihala de bîn, em direvîn hema hemî gavayî çol kirî bîn. Wextê tu nema li gundê xwe hema her roj çol kiriye. Ma ew ew ne gund e yê tu tê de aram nebî, xweş nebî û mirtah nebî. Hema hemî gavayî çol kiriye. Bavê min Ebdilîla, Ebdilîla Yezdîn Ehmed ew pêşmerge bî, Cehfer Ebdila Yezdîn pêşmerge bî, Menaf Remezan Yezdîn pêşmerge bî, Îkram Remezan Yezdîn pêşmerge bî, Îdrîs Ebdilîla Yezdîn pêşmerge bî, Doktor Ebdilhemîd Yezdîn, Doktor Hemîd Adil Yezdîn ew jî pêşmerge bî, ew bî mişkîla li Iraqê bo wê rê de ew hat pêşmergatiyê dest pê kir. Yanî wekî dî jî hemî di şoreşê de bîn, hemî xizmet dikir wekî ez dibêjime te xelk ew e yê nan çêdikirî û yê nan dayî pêşmerge ew pêşmerge ne ez xwe her we dibêjim. Serhatiyê mezin mezin min ê li gel vî xelkê heyn, vê ewîdiyê heyn, di hizrê de, bo çûnê di wan de. Xwedê hinde helwîstê di wanê gelek nexweş me dîtin. Hinde helwîstê di wanê gelek nexweş me dîtin. Rojekê helwîstê wan a ew hatin bi ser gundê me de girtin, di bênê Miho Gew de hatin, mefreza wî Haciyê Xidir hatin. Yanî hatin yanî çi behsî jî we nakin. Bi ser me de girtin ne têla em derkevî ji xanî û ewî dî kir û hat pismamekî me li ber pazî hate mal girtin û ew kuştin û ew pismamê me kuşt hîngê got wana vica kuşt wextê kuştî vica piştî hîngê kirine vica meselêt hizbî de kirine meselêt aîlî yanî ev tedariyek kir û heta vê gavê jî dûsa bavê min pirêka dadgehê ya hatiye hilawîstin qebîl nakim diçine dadgehê û Dadgehê biryar jê serdayî neçêkirî û kirî pêşmerge jî digel xwe da piştîngê revî çûn. Yanî hinde helwîstê tu nexweşi di nav pêşmergeyî jî de hebîn. Ne ku pêşmerge jî ew e tu bijî ku Hemîd Muxlis rast e hindek muxlis bîn, rast e hindek zîrek bîn, rast e bes hindek jî ne ew bîn yê yê pêşmergê yê baş û hejî kirin û miletê xwe hejî bikitin. E çinkî berexedê ev agire di nav me de hate hilkirin û safî nekiriye û sala 80 û heta nihe jî. Hêj ew ew mişkîle safî nekiriye û hêj bi dimahîk neyînayîne. Ev tiştêt nexweşî li ber çavêt mirovî heyn, ev tiştêt hosa. Xeletiyêt şoreşa Îlonê, Te'dariyek li çawa li me tate kirin, em dibêjin çawa tate kirin, vêga vê felah baye, cotê xwe dikir. Min destpêkê got, ew pêşmerge bî, yê xwarin çêdikir û dida me. Ewî şoreşê dikir, yê xwarin çêdikir û dida me. Terektira wî li ser cotî baye, vê dimahiyê de rida rabin çend terektira wî jê stînin, binê yella me be kelaşê xwe. Da şwêrê ête mal da çêbe da mefrezeka dî dîv raêt, da bitê yella me be gel nas ke. Da şwêrê ête dîv raê da şolkê da bitê yella me be ozmana. Bavê min dimahiyê vêca êciz bî panê pêşmergatî kirbî ew gel el dîv da tu çû got babo ez neşêm. Ev ez wastam gel e wastam ez çûme kelaşê xwe ez çûme gel nas ke ez hatim ez bêhna xwe vekim. Heta vêca çûn evê dîtirê her dîsa mala me ya dîtirê ya Seyîd Adil Îmamê wan a. Heta çûn dîsa tehdarî li kirvî Doktor Ebdulhemîdî wan ama got bila mam ev swîç çûn swîçê terektirê hînan û davê got ev swîçê terektirê bi xwe bibin û bi xêr biçin. Yanî hind micalê alemê teng dikir, hind bo alemê nexweş dikir. Li vî rexê dî şoreşê dikin, vê rexê dî tehdariya lê dikin û da li vî rexê dî çîn nav Îraqê de Dabê jî te dihî pêşmergeyê dibirîn. Ê padimahiyê ew terekter derket zanî evê pêşmerge tehwîlata pêşmergeyê kirî. Dayên sojin, dayên renyê lêkin, dayên kujin. Vêca em dabêjin paya holê kiriye. Heta carekê çûye aşî wekî evî xilbî şî feqîra. Hatin pişta berzîrkê havetê şeş zelam kuştin li wêrê çûbîne aşî siyaretî ku hatin. Teyare hatinê renyê lêkirin şeş li wêrê li ser terekterê kuştin. Cenazê wan jî vêca hema ew gund vê ragiheştin renyê lê kir û Havê tê û arpîça danayê û heta kelex hindek hêlan heke du kelex birin jî. Belê ev ev tiştê dîmenê nexweş li ber çavê mirovî ne. Heke mirov hîngê hizra xwe dike to vê gavê gelek hindek tiştê nexweş li ber çavê mirov. Bavên min gelek heş kurdî niyet kirin. Bavê min gelek heş pêşmerge bî, gelek heş kurdî niyet kir û gelek heş mêvanê xwe dikir. Yanî her tiştê heboye hecê dikir bo mêvanî. Ez dibêjim te wextê ez pêşmerge ez rabim çûm min dewar ez çûm minteqeka hey li dibênê li minteqa Şêxan çi bajêreyî ez heta vê gavê bev şevê çûyîm ez nizanim ekî el gel karwaniya çûm bajêreyê ez keftê rabim çûn vîrê li bajêreyî. Em çûn wêrê me ar tîna me birinc tîna vica me digot babo ar birinc çêtir e ji birinc û şekir çêtir e dûr e rêka me dûr e bila ar girantir bide em dil wêrê kirrên. Yanî ev tişte me gelek tîna heke neba jî me ar tîna me ji wêrê tîna bi qonaxa du roja me li dewarê xwe dikir û em diketîne rêkê em tatîn tatîn heta me dana gundî bo nav eyalê xwe bo nav xwarinê bo mêvanê xwe. Da roja dî li jina ihtimale henê rite me da bêje pa ferdekî şekirî ferdekî birincî em pêtivîne bo me pinêrin. Da bavê me ser van hala re ev rezaleta me ev nexweşiya me li ber çavê wî nebî da bêt yala herin vêca da bêje te Birahîm Îdrîs yala bo bibe û here. Vêca heta vê gavê jî wextê birî çû gelek car ez wet bêm vêca dewarek bîm kirî hespekî gelek law bî hespekî şîn kezwanî bî. Edrî jî rat bi çit bar dike çit vêca ew divêt li berahiya hemî rêka biçitin. Kubanê rêk jî gelek cara hindek du çeqê di rêkan im girtî ev rêke diçite gundekê dî êdî rêka wî eve ye. Gelek cara wisa çû vêca hindî zîrek bî. Edrîsê Birahîm şifkek çêkir li çavê wî da çavê wî peqand. A çavê vî dewarî peqand vêca wextê hatî bavê min got hema heqê te kuştine te te çawa li vî hespî kir te çawa holê kire vêca hespekî gelek law bî ez hatim got ka şerê te ketin min deyî nekirî heta vê gavê jî rastî ez gelek hez birayê xwe Îdrîsî dikim wî min deyî nekirî û min çi negotê jî ez re min ew dewar şîna 500 hezara min da 500 dînara min êkê dî kirî kire dewsa wî de yanî evî evî karwanê hinde bi dirêjahî me dikirin Em de rabîn vî karwanê bi dirêjahî kên dayîn hema danîn bi wan. Ev ca roja dîtirê an hikûmet an nahiya mangêşkê de bin hîn kadrê wan in an tiştê tosan in. Yanî em jî. Kirmî dibîn nav Iraqê de vêca malêt me, jinkêt me, aîlê me netişiyanê dî biçine di nav hikûmetê de. Yanî li her du sera gelek tesîr li me dibî tiştê wisa de. Dûsa kuştina bavê min Ubeyd, Xwedê jê razî bit ew jî pismamê min e û gelek me hez jê dikir û bavê min jî gelek hez jê dikir birazayê wî bî gelek hez jê dikir. Ev dûsa Ubeydî mefreza Hacûyê Xidir wan hebî, mefreze wan hebî. Evî çi hingê hindek xelkî tifekê Iraqê radikirin. Yîtînan li gunda. Nimûne zêwkê geleka înan, erida înan, hindeka ji kurêmê wana înan, erda gelek van gunda geleka hosa înan danan. Yê me diyar bibî wî jî înan. Piştî wextê wisa çêbî ji nîv pê hesan wî jî înan. Caba bavê me hinart wisa tiştê ewî dî kir gotî hal mesele got baş e filan gundiyê tîna filan gundiyê tînayn hema bila yê min jî îna bide wî ez ê wisa çêkim ku bizivirînet. Got we'd bid Seîd madem wisa ne dê zivirîn. Vêca me hebî pismamekê me ez man dirêj bî gelekî ehmeq bî Mirad. Ew rabî çû ez û ewî çûn me tor tora masya vedda. Tora masya me vedda li gel bîm ez biçîk bîm ez ê li gel ew radibit çitin derbas dibitin li gel vî pêşmergeyî taxivit û ew pêşmerge vê wextê hatî ez jî çûm min pas dat ger hîngê da bêjine yala here bere heya pazî pazî çer dike bikine kotanê wextê em çûyn ev Haciyê Xidir ew dihatin hindek kulav serî bîn ew wan pêşmerga bi gîfî kir bi serê xwe da berdane wî dît kir vêca got em here jol heke din te qutên Min jî gote ez ê ram çi bêjim ew bapîrê xwe dêt ê ku pêne li we ditin. Yanî ez wisa axiftina min ev e bî li beramberî wan a. Min got ez ê hatîm pazê xwe bikim ez jor ma ez hatîme çi. Ew pas wextê hatî yê dît dîv re hat kerê dî. Ubeyd girt bine mala xwe miradî wan a çûne wêrê. Şîva wan şîv jî ya xwarî şîva wan tirşik bî û şîva xwe jî ya xwarî û Mucibê ev pêşmerge dibêjin dibêjin demancek cantê Ubeydî dabî. Evê demancê ditef mîranê. Mîrana jinka Miradî. Ew cî dite Miradî ku elesas ez ê li gel çim, nedirevî. Ubeyd nedirevî. Ubeydî mişkîle jî çênedikir, nedirevî da li gel çitin. Mirad li vê meselê du demanca diberdite pêşmergê. Bite sebebê fitnê û nexweşî û hilkirinê. Hingê direvitin Ubeyd. Wextê direvit ew jî renyê lê dikin. Birîndar dibitin. Kevte nava cenga da birîndar dibitin. Yanî li wêrê Dikujitin. Ew jî çawa yê me xizmêt me li ber zîrkê bîn, li dev bîn, mala Hecî Xelîlî, Hecî Hostê wan a li wêrê. Yanî li wêrê wextê lasirkî li gela gotê bikujin û temam kin û werin. Yanî kuşt Ubeyd û temam kir û hat. Ev mişkîle bo me ji egera şoreşê rî da. Ji egera şoreşê. Vêca piştî salê 94 a em zivirîn û hatîn û piştî bîne sebebê hindê dibêjitin vêca evê vê têkvedanê çêdike dibêjit yê hîngê ne Ubeyd bî, Evî dîbî ne Mirad bî, Ebdilîla bî hatî ku elesas bêşte Haciyê Xidirî û tiştê wisa. Hizbê yê kuştî bû meremet wan e. Baş e ma hizb yê di hizbê ne han yê yê miletî ne. Ma hizb hatîne bo xelkekî alemekê bikuje tiştê wisa. Ev gotina wan a bavê min hingê bacankê di Ubeydî navîn. Hind heş Ubeydî dikir. Birazakî wî gele hejê dikir zêde zêde. Bacankê tu wî tî navîn. Li Zax û Bacankêtî difirotin. Feqîrî hatî piştî du roja, roja siyê ji nîkayê pê hesoy. Wextê hatî Bacankê tu înayn, hingî ev telefon û hatin û çûn nebîn, wextê tu li seyterê daxilê dibî, çû hinde cara delîvet danan. Yanî li avgeniyê delîvet danan, seytera Biroxwabîrî delîvet danan ku daxil bibe bi rêka em bêjîn heçku du liya eve Bacankê du liya ne, eve Bacankê avgeniyê ne, eve Bacankê tê ne. Wextê daxilê dibînî hosa tînan, teswîq bîn tiştê tu zan. Ev dîmenê tosa rastî tine xweş in, li ber çavê mirovî naçin, heta mirina mirovî jî li ber çavê mirovî naçin. Wekî dî jî em çûn dadgehê jî mehkeme û biryar û madê 406 jî dana ser û çêkir û heta niha negirt. Yanî parastinê em şên bêjme te kirîne sijnê ve sê heyve got em ê îlle hûn dê sulhê kin. Me jî gotê em nakim û ebed û got pa tu dê ji gundê rabî min ji gundî min got dê rabim ne îşkal e. Min gund jî çol kir û ez hatim jiyana xwe wisa ez derbas dikim di vê nexweşiyê de. Yanî şoreş bî sebeba nexweşiyê di me rastî şoreş sebebê di xweşiyan in di mayê bes bo me nexweşî bî gelek. Ez rêxistin bîm. Pirêkayekî digotê Kerîm, Kerîm evî dergelî bî ew jî hat me çiş meselê rêxistina jî baş nedizanî rastî bes hema digotê bine tenzîm li gel me û hizbî û tiştê wisa. Em bîne rêxist pa ne meselê di rêxistina jî em li ber destê xwe zana bîn, aqil bîn, xwendevan bîn ka ve mesele çi ye tiştê wisa ne. Ev sala 84ê bî. Em bîne rêxistin. Gele nema piştî wan rêxistina vica hikûmetê mişkîle bû me çêdikirin. Me got hema em dirabin çîne bêj bîne pêşmergel. Em bêjin teqrîben belkî zivistanê bi 84ê bo pêşmer bo tenzîmê. Em sala çendê em heyva çend çûyîn? Teqrîben heyva neh 25 heyva neh çend em de hema çûyîn bo şoreşê. Me dest bi şoreşê kir çi bo şoreşê. Heta li wêrê jî gelek ca Fetah Gulê Xwedê jê razî bi digota min tu yê biçîkî xalo tu neyê pêşmerga dê dî çi pazî min jî yarî pê dikir min digot Xwedê me welêta min bo çete yê bikêr tê tu nehêlî ez ê çim bime çete bo çi tu nahêlî ev çim şoreşê bikim tu yê pîr bî tu rî nexwarê em dê çîn kîn hind dî hate min axiftinekê digot min axiftineka dî li ber da dumahî ez hinartim gotê him bila nekê em rabin çûn vê biçîkatiyê me dest bi şoreşê kir û ez bixatim li zêy min Eva xwe bi ser bir milteheqiya xwe ez kê xizmet milteheqiyê de sê heyva sê hêla me tê de. Piştî hingî ez hatime lijna Dihokê. Lijna Dihokê çadirek hebî li hindavî Zêwkê gundê Keleşî. Em li wêrê mayîn. Li berahiya elasas 85 li berahiya hikûmeta Iraqê wextê teqedim dikir bo gundê me. Doşkek jî me danabî li wêrê li ser bor ewî dî kiribî birmîlekê de. Birmîl kun kiribî û wextê şari'tê re dît û di wê kunê re dana şari'î. Her seyara hat ba, yanî heç ku bêjî saet çarî êvarî, te nidizanî ev seyara ka kî, her seyara dihat teqelê dikir. Elasa şari'e qet'e bî, mana şari'e digirt. Heç ku hikûmetê jî dest avêtê wextê bî saet çar an sê û nîv dabêt bi cahîngê digote mixerib, digote pêşmerga. Digotiye di rê de renyê dikin naçê bid biçetin. Hingê jî saet çarê gel gavaya hat ba renî lê dikir tiştê wisa. Her teqe lê dikir uca qet'e dikir tiştê wisa. Ev dîmene jî rastî hindek tiştê dirust di nav de bîn hindek jî di nexweş jî bîn mirov di jiyanê de berexe dide. Bergirî milî te'dariyeka sora sora hingî hate lêkirin. Em bêjin çawa? Bergirî milî vê gavê de bêjin ma bo çi em bi xwe dîne kuştin bo we? Hûnê tatîn hûn haribin, hûnê tatîn gundê xwe. Yanî hûn jî bi rêxistin werin şerî bikin. Werin şerî bikin, şerî bikin gel pêşmergê tiştê wisa. Bi cav bergerî milliye rastî gelek gelek fayde li pêşmergeyê kirin û şerê baş jî tad nekirin, dastanê baş jî tad nekirin. Em bêjin deh pêşmerge li erdekî bîn, bes ev bergirî milliye wextê tatin zûka tewerê hema bi xwe, xelkî bi xwe heyaseta wan a wisa bî, zêde zêde bî ku li ser şoreşê xwe tavête şoreşê. Ne ku tu bêjî telîma mirovî bî an tiştê wisa ma hez şoreşê dikin. Yanî teqekê li erdekî çê ba min girtî bêjin rast leyînê çê bit. Hema yê van gunda van dewrûbera hemî de çin şerîkin da bên da gundê wan nesojin. Da kesê wan dîfaa wan hema ji xelkî niyasbînî ewa wan e bi hersa wan bi xwe diviya şoreşê bikin. Eger ne gotibê jî tadariyeka mezin jî li ser bî rastî. Edalet mirov heke rastiya bêjitin ne ew bî nêt edaleteka dirust kir diviya du berekî çê bibin. Diviya hindek biçine nav hikûmetê hindek bibine şoreşgêrêt mezin. Ev tiştê tosa. Ne gelek kêşe ne diviyan çareser kin. Gelek kêşe jî çareser dikirin. Ev tişte hebîn, ev tiştê tosa hebîn. Heçku vê gavê tu bêjî hema heker hemîd bê ewî dê me da mişkîlek besê xeber li gundî çêbê ihtimale deh da çin bine pêşmerge sebebê diyên miqabilî dixwe an evê dîtirê. An vê gavê kêşekê navbera gundekî û gundekê dî da heba manî neşê safî ketin mehkeme û tapo yê di hikûmetê ne neyê wan çi destê wan da nebî. Hema ew bî çi bî şahid bîn yanî hindek kom kiribane şahid bîn da heçku bêjî ev ew ev ê filanê. Ser demê filanî hosana tiştê tosa. Ma çi dadgeh wana nebî neşiyan çi çareseriya bikin.